Dostaniya jin û avê çîrokek qedîm e. Jin li ser şopa çeman ketine pay jiyanê lê îro çavkaniya jiyanê roj bi roj zuha dibe. Bêavî dibe yek ji pirsgirêkên herî mezin a cîhanê. Ev demê we xweş û baş be guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel. Bi xelekekî nû ya bernameya Xwebûn em li pêşberî we ne. Belê guhdarvanên hêja di duduyê Nîsana 2024 an de, Di duduyê Nîsan Di dîroka duduyê Nîsanê de li bajarê Qamişlo di Zanîngeha Rojava de komxebatekî gelekî giring ji aliyê Platforma Jin a Ekolojiyê û Beşa Jinolojiyê ya Zanîngeha Rojava de komxebatekî gelekî giring hat lidarxistin. Ev komxebat li ser pirsgirêkên çeman, pirsgirêkê avê hat nîqaşkirin. Em dixwazin naverokê vê komxebatê bi wê bernameyê xwe re bi we re parve bikin. Kerem bikin em bi hevdu re nêrînên ku di vê komxebatê de derketine, semînarên ku di vê komxebatê de hatine dayîn em bi hevdu re guhdar bikin. Îro workshop li ser bi navê Gavên Jinan li ser şopa çeman hebû. Rastî çê herêmê me pir pirsgirêkê avê û pirsgirêkê çemên ku qirêj dibin derbas dibe. Ji bo wê jî me xwest wek Fakulteya Jinolojî û Platforma Jin ku em li nerînek jina bi perspektîfên jina nerînekê li van çima bikin. Ji xwe di semînera min de beşên ku min got li ser têkiliya jin û ax bû. Çawa ew têkilî ji demê dîrokê de pêş ket heta roja îro. Em zanin ku her çawa bû ku însaniyet li derdora çeman ava bû. Ku em bînin vêya ji ser asta ku demê mirovahî dest pê kir bi rêvebiriya jin her li derdora çema jiyana wan zindî dibû û pêş diket. Lê bi pêşketina mirovahiyê û avabûna dewletê û dewletnîtew û desthilatdarî hişt hêdî hêdî êdî çem bû cihekî ku tenê bi sûc cê bigirin bê ku em xwedî lê derkevin. Hetanî ku em giyan rojê îro êdî çem ketin xeteriya mirinê de. Ji ber ku av di wan de nemîne ziwa bibe û gelek mînak jî di Bakur Rojhilatê Sûriyê jî çê dibin. Yanî di xeteriyê de ne weke çemê Xabûrî ku ber mirinê diçe, hin jî çemê Ceqceqî ku êşên mezin dikişîne. Wek mînakê li cîhanê ku her çem a xwedawendê jinî ku dihate naskirin ji bo parastina avê weke Enehîta, weke çemê Xanç li Hindê, weke gelek çemên din jî hene yê ku heta niha jî çemê pîroz tê dîtin. Li Ordunê jî çemê Ordun û li gelek cihê din jî çemên heta roja îro jî wek çemê pîroz tên dîtin. Piştî wê jî ku em vê têkiliyê bibînin jî ku jin her kesên ku çiqasî girêdana wan bi avê jî hebû êdî niha ji bo pirsgirêkê avê herî zêde êş dikişînin. Niha di teqrîrê ku ji Neteweyê Yekbûyî derdikevin di seranserî cîhanê de Zehmetiya herî mezin yê ku ji bo avê peyda bikin jin in. Ji ber ku ew di malbata de yanî di heft ji deha her malbatek heft ji deha ji wan jin yê ku mecbûr in avê peyda bikin û ew jinên temenê xwe biçûk mecbûr dibin diçin dirên dirêj zehmet ji bo ku karibin av bînin ji bo malbatê xwe û ew jî temenê xwe ê biçûk de yanî ji 12 heta 20 salî de emrê wan ê ku Gerek tê de fêr bibin, bixwînin, bilîzin, diçin avê peyda dikin, dûrî hemû tiştî dikevin. Ya din jî beramberî gelek zor û zehmetiya tên, beramberî şidetê jî tên. Ji ber ku cihê bil'adê ku av lê qut bibe û bînin ew cih jî şer lê heye, em bêjin pevçûn lê hene. Bo ew jî mecbûr dibin di wan pevçûnan jî de beramberî gelek cûreyên şkencê bên. Her wekî din di gerek wek mînakên li herêmê me me got em jin weke çemê ku herî zêde îro em balê dikişînin ser çemê ceqceq bû di di karê me de. Em bikaribin çareserî ji wê bibînin ji ber ku him çemekî ku li dor wî bajarek çêbûye niha jî ew bajar pir êşa jê dikişîne. Bi xwe bi destê yanî him him ji destê kesên ku li derdorê him jî ji destê yanî herî zêde jî Destê dewleta Tirkiye ku qirêjiya xwe davêje ser vî çemî, dî bûye cihekî ku malbatê li derdorê wê nexweşiya û zirarê dibînin. Em çawa karibin îro bi nerînek jin çareseriyê ji bo van pirsgirêka bibînin. Her wekî din gelek semînerên cuda cuda jî di nava îro vê workshopê de hebûn. Ew ê bi dawî de weke Fakulte Jinolojî û Platforma Jin wê weke nivîsekê derxin ka çawa hat nîqaşkirin. Û çi nerîn derketin ta ku em bikaribin bibin xwedî xwediyên nerîn û xwedî çareserî ji bo pirsgirêka avê li herêmê xwe. Navê min Rojîn Îbêş e. Xwendekara Zanîngeha Rojava beşê Jineolojiyê derçûnê me. Îro ev komxebat li vê derê hatiye darxistin ji bo ku armanc ji vê yekê esinde ji bo parastina çeman e. Ji ber gelek çemên paqij û bi nav û deng di dîrokê de hene û bi taybet li Kurdistanê. Lê ema mixabin di roja me yê îro de ev çem rastî qirêjiyê tên. Dibe ku parastin, parastina wê yekê were kirin. Ji ber heger çem were qirêjkirin, av were qirêjkirin, bandoriyekî herî mezin li ser civakê bi giştî û li ser di heman demê de li ser lawir û xwezayê didê çêkirin. Gelek tehdeyên mezin bi xwe re tîne. Ji ber vê yekê dibe ku ew ji her aliyekî ve were parastin ji bo tenduristiya însanan û parastina xwezayê û parastina lawiran ji bo vê yekê ev komxebat hatiye lidarxistin. Ez Zozan Mihemed im, mamosta beşê jineolojî im, berpirsyara beş im. Ji xwe îro komxebata me li ser mijara pirsgirêkên ekolojî ye. Ji xwe me dixwest em îro ro em behsa vê mijarê bikin, ekolojî pirsgirêka yê çi ye, têkiliya jineolojî bi zanista ekolojî re çi ye. Da ku em bigihên çareseriyê ji bo vê pirsgirêkê. Bi taybet îro em ji bo mijara avê sekinînin, ava ceq ceq em dixwazin îro mijar li ser wê bêtir were sekinandin. Ji bo ku em êşa zehmetiya gotê kişandin çi ye, çareserî ji bê bibînin. Mebest ji vê komxebatê em îro ro em dixwazin weke jin em nerîna xwe derbarî wê bidin, em vê pirsgirêkê em bigirin dest. Heman demê çi pêwîst e ji bo wê çareseriya wê em bigirin dest. Ji ber ku pradîgma me yê demokratî îdî ser esasê azadiya jinê û em bêjin ekolojî disekine bi hev re girêdayî ji ber vê yekê em dixwazin bigihên çareserîkî ji bona wê. Belê guhdarvanên hêja yek mijarê dîtir ku wekî semîner hatibû destgirtin, bandora pirsgirêkê ava vexwarinê li ser civakê ye. Ev semîner jî ji aliyê Bêrîvan Silo, endamê Daîreya Avê ya Kantonê Cizîrê ve hat dayîn, em bi hevdu re guhdar bikin. Niha ji bo em bêjin bandora ava vexwarinê li ser civakê ez ê tenê di kantona Cizîrê de bînim li ser ziman ji ber êşê ku me di vir de kişandî. Tiştê ku gelê me di vir de kişandî em karin bêjin ku bi taybetî Sûrî jî di nav de Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de jî bi taybet kantona Cizîrê temsîl dike. Niha ji bo yek xalên ku ez destpêkê bal bikişînim serê girîngiya avê ye. Em bêjin av em wekî her kes dizanê girîngiyekî xwe yê mezin ji bo her kesê heye, ji bo hemî zindiyên li ser em bêjin li ser rûyê erdê jiyan dike heye. Di meseleyên sinaî de, di meseleyên întacê de, di meseleyên çêkirina kehrebê de, di meseleyên cûr be cûr de av tê bikaranîn. Ji xwe av em bêjin ji bo li ser rûyê erdê 70 ji sedî jî li ser rûyê erdê jî av e. Ya din jî meseleyên ku av bêhtir tê bikaranîn ji xwe di nav civakê de ye, çareserkirina pirsgirêkên civakê ye. Ya beşê herî girîng jî ji bo em bêjin girîngiya avê ji bo jinê ye jî ji ber jin Di milê avê de hinekî hesas e hem ji bo peydekirina pêdiviyên malbata xwe hem jî ji bo peydekirina pêdiviyên xwe em bêjin kesayetî. Niha ji bo ji xwe min got destpêkê de jî ez ê li ser kantona Cezîrê bêhtir bal bikişînim. Niha ji xwe berî wê jî em bêjin 10 sal bêhtir şoreşa Sûrî berdewam kiriye. Berî şoreşê em bêjin ava Sûrî bi temamî Avekî baş bû ji ber jêderên avê di Sûrî de gelek bûn ji hem bendav, ji hem golên avê, ji hem kaniyên avê ye ku Sûrî bi giştî jî di nav de kantona Cizîrê, di nav de Bakur û Rojhilatê Sûrî jêderên xwe yî avê jê girtin. Ema piştî şerê ku di Sûrî de çêbû jî ji xwe berî wê em bêjin ji bajarên mezin 98 ji sedî, ji gund û bajarokan jî 92 ji sedî fêdeya xwe ji ava vexwarinê ya ku ji bo vexwarinê hat bikaranîn dê dîtin. Ama piştî şerê Sûrî dest pê kir, piştî ku şer derbasî em bêjin herêma me yê Bakur Rojhilatê Sûrî jî bû. Li vir ava vexwarinê bi temamî em karin bêjin ku êdî kêm dibe bi nisbeya 40 ji sedî ji ber Bakur Rojhilatê Sûrî her kesî berê xwe da wir ji bo bû cihekî ewleh ji bo her kesê ku ji hundir wê Sûrî berê xwe dayî wir jî hem êrişên ku li ser hatî kirin. Niha jêderên avê yê ku di Bakur Rojhilatê Sûrî de yê ku di nav de jî Cizîr ji xwe em bêhtir giraniya xwe didin bîrên heyîn, bîrên avê ê sethî jê re dibêjin ya din çemên ku heyîn ya din bendav û sedên ku heyîn. Ji wan seda seda Furatê bû, seda Dicla ye ku heyanî niha jî me nikarîbû em projeyên xwe li ser bidin destpêkirin. Di nav de jî çemê Xabûr bû û çemên cûr be cûr bûn. Seda Furatê ji ber êrişên dewleta Tirkiyê ku vê dawiyê hatin kirin, qutkirina ava Feratê ji sedê salan e ku gelên herêmê bi taybet xwe li ser ava Feratê dane jiyan kirin, jiyana xwe bi giştî li ser derdora ava Feratê dane dane çêkirin ama ew av jî hêdî hêdî kêm dibe. Ji xwe sala çûyî jî nisbeya wê avê gelekî kêm bûbû û her kesî dît jî. Jêderên ku heyîn jî rastî gelek xeteriyan tên ji ber me got êrişên ku heyîn, qutkirina ava ku heyîn, ziwakirina ava ava derdorê, kêmkirina ava bin erd ya ku heyî ji ber ew jî kêmkirina baranê ev çend sal in ku derbas bûyî. Di nav de ji xwe Kantona Cezîrê di vê rewşê de jiyan dike. Ji bo Kantona Cezîrê ji xwe me got bêhtirî xwe em li ser bîra em ava paqij yan jî ava ji bo vexwarinê, ava ji bo pêdiviyên şexsiyên mirova ya ku em digihînin xelkê ji xwe em di riya bîra de digihînin. Li gorî îhsaiyên ku me herî dawî derxistîn bîrên me ku di Kantona Cezîrê de zêdetirî 500 bîrî ye. Sedên me ku heyîn ji xwe seda sefan ya stratejîya ava seda sefan jî bêhtirî xwe li ser Ava baranê, ava kaniyên ku tê li ser wê sedê. Ava wê sedê jî di mihetaya sefaniya stratejî de tê paqijkirin, ber bi pênc bajarên mezin yên kantona Cizîrê ve tê dayîn. Ew jî Dêrik, Girkêlegê, Çilaxa, Tirbespî, Qamişlo. Ji bo bajarê Qamişlo em bêjin bajarê herî mezin e di kantona Cizîrê de. Peydekirina ava vexwarinê ji bo civaka vî bajarî, ji bo gelê vî bajarî Ji bîrên derdorê tê û sê miheteyên stratejî jî di vî bajarî de hene. Yek jê miheteya Hilêliyê ku 80% ava bajarê Qamişlo jê ye, ava xwe ji 52 bîra tîne. Ev mihete di saetê de nêzî 4000 mîtr mukeab av dide. Di 24 saete de em dikarin bêjin ji 50 heyanî 55 hezar mîtr mukeab av dide bajarê Qamişlo. Dervî wê jî 13 bîrên şerqî di bajarê Qamişlo de hene avê didin gelê Qamişlo û miheteya Ewêce û Ceqceq. Ji xwe piranî bajarên me dijî wekî me got li ser bîra ava vexwarinê didin gel. Ama rewşa ku em bînin li ser ziman heval jî Hemid wê rewşê de ne. Bajarê Hesekê ye ku Hesekê sala çûyî wekî bajarekî em bêjin bi erebî jê re bêjin wekî Medîna Melkûba ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hat elankirin. Sebeb ew e jî ku ava vexwarinê êdî li Hesekê nemaye. Ya sebeba sereke yan jî ya ku nahêle ava vexwarinê li bajarê Hesekê peyde bibe, miheteya Elok ya ku piştî dagirkeriya Serêkaniyê ji aliyê dewleta Tirk ve ev miheta êdî ket destê wan de, ava vexwarinê nayê bajarê Qamişlo. Ya din jî çima di bajar gelek pirs tên, çima di bajarê Hesekê de Bi xwe bîr nayên kolanê çima di bajarê Hesekê de av ji bo xelkê nayê peydekirin. Ji ber meseleyên em bêjin girêdayî ava bin erdin, girêdayîn meseleyên jeolojî ne. Di bajarê Hesekê de ji nîv qutrî heta 50 heyanî 55 kîlometr ava vexwarinê di bajarê Hesekê de peyde nabe. Hem jî pê ve girêdayî Til Temir û bajarê gund û bajarên em bêjin başûrî Hesekê em bêjin wekî Mergê de Şedadê ava vexwarinê li wan dera nayê peydekirin. Ji ber wê gerekî av ji cihên zêdeyê 55 kîlometr were ji bo bajarê Hesekê. Ji xwe ji bo van jî hewldan gelek hebûn ji aliyên Rêveberiya Xweser ve. Yek jê jî kişandina ava Feratê ber bi Hesekê ve. Ji xwe cara yekemîn di dîrokê de ev tişt hatibû çêkirin ku ava Feratê ji Hese ji em bêjin ji ava Feratê were Hesekê. Ji xwe ew av jî di hinek mihetayan de derbas dibe heyanî ku digihe bajarê Hesekê. Tê destpêkê sê miheteyên em jê re dibêjin miheta Tirife'e di Dêrezorê de, piştî wê tê miheteya Elwê, piştî wê tê miheteya Sor û 47 û Ezîziyê piştî wê ji xelkê Hesekê re tê belavkirin. Ema ev projeyê jî negiha serî ji ber em bêjin teediyatên pir li ser xeta avê ya ku ji Feratê tê heta Hesekê ya din jî qutkirina kehrebê ji xwe ew jî sebebê wê êrişên dewleta Tirkiyê herî dawî li ser herêmê bû. Yek jî ji xwe çemê em bêjin Xabûr di Hesekê de heye. Ji xwe Çemê Xabûr di Hesekê de berî niha jî berî em bêjin berî şoreşa Sûrî jî Çemê Xabûr ji bo zîraetê bêhtirî xwe di Hesekê de dihat bikaranîn. Xelkên Hesekê, civaka Hesekê, civaka derdora Hesekê Çemê Xabûr ji bo xwe wekî zîraetê jî bikaranîn. Ema di sala 2021 an de ji aliyên çeteyên dewleta Tirk ve sê bendavên li ser vî çemî hatin çêkirin ji bo ku ava ava Xabûr jî negihê Hesekê û civak nikarîbê Fêdeya xwe jî ji vê avê bike. Ji xwe projeya Xabûr hebû ya ku Rêveberiya Xweser dabû destpêkirin. Ev proje jî jê ji wê çawa be ava baranê di cihekî de em bêjin seda Rojavayê Hesekê were komkirin, ji wir ve herêm hetaya hemê tehliyê bibe, paqij bibe, derbasî Hesekê bibe. Ema hevala hinek hinek hevala got ku îdî baran jî kêm bûbû, her du salên çûyî jî baran kêm bû, ew proje jî negiha serî. Ji xwe projeya niha ku heval hemî jî di ferqê de ne, projeya ku av ji em bêjin ji Amûdê herê ber bi Hesekê ve ew proje jî niha ber bi tenfîzê ve ye. Hinek nuqteyên wê projeyê hatine bikaranîn. Ji xwe ez dîsa ez ê mijara xwe berdewam bikim. Çima pirsgirêkên civakê derdikevin? Çima pirsgirêkên di nav xelkê de derkevin? Ev hemî jî bandora avê ye. Ji ber şerê cîhanê yê sêyemîn yê şerê avê bê, em dibînin êdî her kes ji bo peydekirina avê ji bo welatê xwe, ji bo peydekirina avê ji bo civaka xwe şerê hev dikin. Em bêjin dewletên ku herî av lê heye di nav de Sûriye, Iraqa, Urdun e, Misir e ev dewletên ku nêzî hev in. Ji xwe êdî cîhan hemî ketiye nav wî şerî de ji bo avê şerê hev dikin. Şerê cîhanê yê li ser avê tê meşandin û dest pê jî kiriye. Civak jî bi vê yekê tê bandorkirin ku êdî ava vexwarinê nemîne civak nikare pêdiviyê xwe yên şexsî jî bi dest bixe. Ya ku di civakê de herî bandor jî li ser dibe ji bo peydekirina avê bi taybet em bêjin di bajarê me de bi taybet li bajarê Hesekê jin e. Ya ku herî zehmetiya dikişîne ji bo gihandina avê ji bo malbata xwe, ji bo gihandina avê ji bo pêdiviyên xwe yê malbatê, pêdiviyên civaka xwe, pêdiviyên xwe yê şexsî Jin e em dikarin hinekî têkiliya jin û civakê û avê jî bi hev ve girê bidin. Ji ber bandora neyîna ava vexwarinê hem li ser civakê jî heye û hem li ser jinê jî heye. Niha em bêjin av, jin û aşîtî sê xalên em bêjin esasî ne ku bi hev ve girêdayî ne. Em dibêjin ji avê her tişt çêdibe, av jiyan e her wiha jin jî jiyan e. Dema ku ava vexwarinê nebe bi taybet ya vexwarinê ya ku însan nikarîbe pêdiviyên xwe yê şexsî pêk bîne wê demê em bêjin sîraatên di nav vê xelkê de dest pê dikin. Niha tiştên ku li ber çavên mînakên ku em li ber çav dibînin mesela mînaka bajarê Qamişlo sala çûyî di dema havînê de heftiyekê av nema em bêjin Pirsgirêkên di hetaya de çêbûn. Me dît civak êdî şerê hev dikî. Her kes dibêje çima ava vir heye, ava min nîne, ava vê harê heye, ava min nîne. Însan ji bo kişandina avê ber bi xwe ve meseleyên cûr be cûr bi kar anîn, tiştên cûr be cûr bi kar anîn ji bo ku av negihê em bêjin cîranê wî, kêleka wî yan jî negihê hareya wî ji bo tenê ji bo wî hebe. Ji ber vê jî pirsgirêkên cuda cuda di nav civakê de derkevin. Êdî carna digihê meseleyên ku civak êrîşî hev dike, xelk êrîşî hev dikin. Çima ava vî cihê heye, çima ava min nîne? Ji xwe niha meseleyên ji bo bandora avê li ser civakê ez dikarim hinekî di van xala de bînim ser ziman. Guhdarvanên hêja em ê niha jî hîn nêrînên dayikan û hîn nêrînên jinan ku di komxebatê de amade bûn bi hevdu re guhdar bikin. Dar û ber bê av nabe. Yanê tê manê bê jiyan nabe. Û eynî zeman de em dibêjin ino jin jî yanî jiyan jî bê jin nabe yanî. Her du bi hev bigire. Hev dihêlê ino eleqetekî mobînî jin û tebîetê de were çêkirin. Yanî ev eleqeta eleqetekî pir Yanî ji xwezayê jin de dema zarok di zikê wê de çêdibe av tê de heye. Di nav belkî me hevala ji de diyar kirin ina di di rehmê jinê de hew av hew însana tê de tê jiyan kirin. Ev jî dibe sebebekî ina her du bi hev werin girêdan. Ne tebîet vê jin dibe ne jin vê tebîet dibe. Yanî her jinekî li ku derê jiyan bike niha em bên em bajarê Helebê bin yanî qet me tiştekî nikonî bi çanda bes me yê çiçekek xwe banîya ber pencerê xwe xwesta. Me yê gulik xwe banîya me yê dîne ser balkonê xwe. Ya elmuhem vê tebîet nikonî jiyan bike çiqa dûrikî ciyakî beriyê bê çol bê gi çawa be çiqa zerfê wê teng hebe Yanî bi xuya dike ino ew jin bi çiqas bi tebîetê ve girêdayî ye. Ji bo vê jî ez dibêjim yanî tiştekî pir muhim e. Yanî mewdûekî vê rengî em pê nîqaş bikin ji ber ku temîzkirina avê û qîmetkirina avê di jiyanê de gerek pir hebe no. Yanî ev çemê înçêrê dikin ê ceq ceq çawa wisa gemar be eynî zeman de berî vê bi çend sal e di Heleb de jî wisa. Heleb çiqas bajarekî xweş e, çiqa raqî ye. Çiqas em mesela em bêjin ji derve de însan têne bes Nehri Quwêq hebî tê de. Belkî min hevalê di Heleb de êşîne nas dikin. Nehri Quwêq bajarê Heleb di gemiran. Ortê hedê qel'a me re tu dimeşî wê darberna wê tebîetê xweş wê erê xweş tu bêhnê gemirî tu nikanî têketê çî wê hedîqê. Yanî ev çî dixwazin tebîetê xera bikin. Yanî dema ku yanî ev dewleta îstîmarî derketin û dixwazin îhtîlalata çê bikin û gel têkin bin seyterê xwe hemû dixwazin bi her şeklekî xerabkirin çêkin. Ne însan tenê xera bikin. Dixwazin heta tebîetê xera bikin. Yanî eserê tebîetê nê li me. Ovê me qirêj bike, ji bo em nexweş bikevin, em bibêjin însanê me nexweş bibin, dorê me qut bikin. Yanî em dibên halê Efrînê çawa ye, heval pir axivî ser Efrînê, wedê Efrînê çawa ye û hemû bajarê din ê di bin destê dewleta yanî dewletê Tirk de yanî bi her rengekî dixwaze Însaniyetê di nav me de tuneyî bike. Ji bo vê jî yanî ez dibêjim li ser dayik em her kes dayik in e, em ê çawa qîmetê vê avê zanibin? Em ê çawa yanî em hel jê re dikin. Em her yek ji malê xwe de em dest pê bikin, em muhawele bikin. Mesela dema avê vayê bîratê mero kanibe filterek birekîne ji henefiya re ji bo nexweşi netin çêkin. Malê me her yekî filter tunebe poçî spî heye. Kon Henefî girê bidin ji bona sihetê wê, zarokina wê, malbatê me re ew bike, biparêze. Belkî îmkanîya her kesî tune bê filter bikirin. Ê em bibêjin ya av em bikelînin, xaz kêm e em ser dara bikelînin, bêlin bînin mal em vexin. Xasan pîşê me avînê yanî. Pîşê me avînê gerek em parastinê vê tiştna bikin. Melê re çêbê, kulê re çêbê, tufûî çêbê yanî hemû pir nexweşî werin çêkirin. Em bi vê şeklî em parastinê şexsî xwe û zarokê xwe bikin. Ê din jî ez dibim serfê zêde. Yanî em weka ji avê hez dikin em kanin li ser di malbetê xwe de jî em wê mesrefê zêde nekin. Yanî paqijî ne bi avê zêde ye, paqijî bi hinek tiştan e. Yani wê serfê avê em se dikin çiqas em dinya alem gîj bo vê avê şer dike em jî yani pir qolayî dirjînin. Em çe dikin em vê tiştna dîqet bikin û em her kes dor xwe nasîhet bikin em her kes dor xwe meselen ê cîranê xwe ê ehbabê xwe em vê meselen nav hev re nîqaş bikin her kesê zana bibe. Yanî tiştî ez zanim ez ji xwe şexsî re nêlibim. Ez bidim derdorê xwe. Wisa em ê pêgîne civakekî zane. Dema ku em gihîştin civakekî zane em ê bi ser kevin ji her qoniyekê de jî. Wextê ku heval qala Efrînê dikin em bo êşê dihisin. Bi rastî êşek gelek giran e. Ji ber ku nikarîbûn destê xwe bavêjin xwezayê. Ji ber kaniyê wa û ava wan a xwezayî bû nikarîbûn vî tiştê bikin. Bi dagirkeriyê derbas bûn wir. Em bêjin serê kaniyê jî nexişî. Bes di vir de distê xwe avêtine xwezaya civakê de bi rastî jî gelek êş me kişandiye. Yanî wek şênîkî ji Qamişlo û wek goverî ana jî em ser şaredariya disekinîn. Wek ana em li vê bajarî dieyişên. Yanî berî ana em dizanin kaniyê me hebûn, dehlê me hebûn, xwezayî hevsengî tê de hebû. Yanî tu bêjê gelek ev êş û azar me nedikişandin. Em dibêjin niha seratanat li vir zêde bûne, gelek êş zêde bûne. Hemû tişt ji ber ev hevsengî di civakê de nema yanî di xwezayê de ji ber ne dar maye di cîkî de. Yanî em ê mînakî bînin belkî me pê çîk jî bibin yanî miletê Qamişlo şîniyê Qamişlo ji vir heya em dîwarê heya herê piçkî bêhna xwe berdê tevlî xwezayê bibê. Li vir xwezaya me hebû hemû tiştê me bes dagirkeriyê wek got distê xwe avêt her tiştî avêt xwezayê jî bi rastî jî. Yanî em bêjin çemkî me hebû dihat mentiqa Qamişlo milê Hilêliyê de. Di wir de gelek dehlê me hebûn. Gelek em bêjin gelek tişt ser dihat avdan. Xwezayî tewazun tê çêdibû, hevsengî tê çêdibû. Bes ana xeyrî qelewziyona gokser me kişandine. Rast e, karin cem xwe hemû çareseriyê jêr dikin. Me heta tehliyê çêbê jê fêde dikin ew bi xwe madî jî. Bes ew naxwazin wê fêdê jî bikin. Naxwazin vî miletî ji wê êşê xilas bikin. Yanî wek ku em derbas dibûn berî ana jî em derbasî bexça bûn, em derbasî bistana bûn. Nî ev bexçê me heta miletê me ji Nisêbînê dihatin digot a fêkiyê we gelkî wilo, şîniyê we wilo mezin in, çawa wilo me henek dikir. Yanî ji bo ku me digot tiştik me derbas bûbin wek çîrok jî me digot hemû ser karîza we tên avdan. Me îhtîramê ji hazira yanî bi rastî heya vê êşê em dikişînin. Yanî ev hemû dibe êş û bela dikeve laşê me de. Yanî em derbasî bexça dibûn, motor ser wê avê bûn, bi rastî gelek ciya dî jî me êş kişand. Xeyrî ku sebze pê av didan, ew av jî derbas dikirin, masî jî mesmeke jî ser çê dikirin. Gelek menatiqê me ê nêzî sînor niha tu derbas bê, ew qa bexçê wê dê hemû ser wê dê dihatin avdan. Gelek cara me hewldanê xwe da, me motor Musadere kir ne ku em sekinîn. Ji ber miletê me gelekî hêja ye. Ne hêja ye ku em tevlî yanî vê êşê bixwin em vê derm bê yanî êşik bê derman e bi rastî jî. Ser vî esasî me gelek ciya jî mudaxele kirin. Gelek ciya jî em êşê dikişînin. Niha heta roja îro jî em dîsa jî dibêjin gelek ser wê pirsgirêkê bê sekinandin. Ji ber hîna jî bexçe hîn tên avdan ser ji wê avê. Gelek ciyê me de jî. Yanî bi dizî bê, bi eşkerî bê, bi gelek hewldanê hevala hebûn ku ser bê sekinandin. Yanî em dibêjin çemik derbas dibê rast e. Ew qaşînî li wê de êşê dikişînin bes ser wî halê re jî em wê sebze wê fêkî em ji wê avê jî dixwin. Çiqa em êşê dixwin derbasî nava xwe dikin. Dîsa jî em dibêjin em hewldanê xwe bikin bi hev re em karibin çareserîkî ji vî tiştî re bibînin wê gelekî baş be û spasiya hemû hevala hez. Em hêvîne di demê bê de yanî bêhtir komxebat hem jî panel ser vê mijarê çêbin ji ber rastî yanî pirsgirêkekî herî mezin e. Dema em behsa ekolojiyê dikin her tişt ji xwe girêdayî hev e. Hem em bêjin ji aliyê xwezayê de hem em bêjin ji aliyê avê de hem em bêjin ji aliyê hewayê de ji aliyê erdê de her tişt girêdayî hev. Dema qirêjî di aliyê avê de çêdibe yan jî pirsgirêkin çêdibin ji xwe em em nikarin mijara ji hev veqetînin. Mijara me ya îro jî wekî hat xuyanîkirin ser mijara avê û wek çemê Cexceqê wan bû. Ez jî ji xwe yek ji niştecihên bajarê Hesekê me. Di destpêkê de wekî zaroktiya xwe me li derdora çemê Cexceqê me derbas kir. Di demekê de yanî ew ava wî çemî pir hebû. Hem ew eraziyên derdorê erdên derdorê jî giş li ser wê dihatin çandin. Wekî Cizîrê bi taybet yan jî em bêjin bajarê Hesekê bi şînatiya xwe dihat naskirin, mûsimê xwe dihat naskirin hem pembo hem genim hem jî wekî sebze her tişt li derdorê dihat çandin. Yanî şînkayî li wê derê pir hebû hem jî ava wê derê pir bû. Di zivistanê de piranî em bêjin lehî çêdibû. Heta malên nêzîkî ê Cexceqê jî di demê zivistanê de dema ku baranê zêde dihat yan jî em bêjin li di deverna baran dihat li wê derê lehî çêdibûn mecbûr dibûn ji malê xwe derdiketin. Heta ku wekî mijarekî siyasî dewleta Tirk ev mijarê avê bi kar anî av bi ser Cizîre qut kir yan jî ser em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê qut kir. Wê demê pirsgirêk derket. Dema am av kêm bû, ev mijarê qirêjiyê jî pir bû, hem ava sekinî dihêle bêhn derkeve, hem jî yanî ew gemara ku dihat avêtin hem ji aliyê wê derê jî hem jî ji vir jî ewqasî nedihat kontrolkirin. Ji ber cihekî vala bû, hem av jî hat qutkirin, her kesî gemara xwe jî davêt wê der. Êdî bû krîz. Ê dema bû krîz wê çaxê yanî zehmet bû bê kontrolkirin. Çiqasî wekî şaredarî, wekî mesela em bêjin rêveberiya vê derê jî hewldanê xwe da ku vê pirsgirêkê çareser bike, zehmet bû heta astekê yanî bê çareserkirin. Tevî ew panelê ku hatin çêkirin, tevî yanî hewldanên şaredariyê lê nebû çareserî jê re. Wekî bajarê Hesekê yanî Astengiyên ê herî zêde ku tê kişandin derbarê peydakirina ava vexwarinê de ye. Ji ber ku yanî av nayê peydakirin ne ne bi kirîn be, ew ava tê kirîn jî avekî ne paqij e. Hem ji bo vexwarinê tu nikare bi kar bîne hem jî pirsgirêkê ji bo zarokan yanî ji bo serşûştinê, ji bo paqijiyê di hemû mijarê de dibe pirsgirêk. Dibû sedemê belavkirina gelek nexweşiyan. Ava vexwarinê jî ji xwe ev çend sal yanî rêveberiya xwe ser hewldanê xwe dide ku bedîlekî jêr bibîne lê zehmet in. Projeyên ku hatin çêkirin hem ji aliyekî de yanî ne di cihê xwe de hat çêkirin hem ji aliyekî de jî avayên ne ji bo vexwarinê nedibû yanî avekî tal ya şor derket. Niha jî ji xwe hin proje hene ku ji bo av bê peydakirin ji bo milet ama astengiya ku ev milet dikişîne derbarê peydakirina ava vexwarinê de yanî êdî rastî krîzeke ji bo miletê Hesekê. Her kes jî rewşa wî aborî têrê nake ku ava beqînê bikire yan jî ava vexwarinê bikire. Ew jî dibe sedemên yanî belavkirina pir nexweşiyan. Di demê dawî de jî me dît yanî hevala anî ziman hewce nake ez jî dubar bikim di vî mijarî de taybet bi zarokan re nexweşiyên ê zikçûnê hem ê verşiyê hem jî ê jehriyê derketin ev gişî sedemê wê av bû. Yanî di demê pêş de em em bi hêvî ne ku ev pirsgirêk bê çareserkirin. Wekî din jî yanî di aliyê paqijiyê de hem ji aliyê milet de hem ji aliyê em bêjin rayedara ve em bi hêvî ne ku ser vê mijarê jî bê sekinandin ew qirêjî yan jî ew gemara ku tê avêtin hem di nava avê de hem jî yanî derveyî wê. Yanî hem dervî bajar ku bê avêtin wê çêtir be yan jî çareseriyek jêr bê dîtin wê baş be. Yanî bi giştî min dixwest ez vê bêjim spasiya we ji. Belê guhdarvanên hêja komxebata ku li ser pirsgirêkên avê û pirsgirêkên çeman ya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku hat nîqaşkirin û bi taybetî jî pirsgirêkên av û çem li herêma Cizîrê hat destgirtin, bi vî rengê me xwest em veguhastina wî bikin. Encamê nîqaşên ku di vê komxebatê de hat meşandin wê ji aliyê Platforma Jina Ekolojiyê û Beşa Jinolojiyê ya Zanîngeha Rojava wê di demên pêş de bi avayekî nivîskî ji raya giştî re were ragihandin. Bi wê rengê em gihaştin dawiya bernameya xwe ya îro jî heya bernameyekî dîtir û heya mijarek dîtir bimînin di nava xweşiyê de.